Di baweriya te de ji bo damezrandin û dareştina destûreke nû bo Sûriyê ku karibê daxwaz û mafê pêkhateyên hemû Sûriyan di hundiriyê xwe de bi çarçoveya vê destûrê de pêk bînî. Di baweriya te çi rengê weke bêjî heykeliya nîzamî a weke bêjî a rejîma desthilatê di paşerojê de wê baş bê? Dema ku xelkê li welatê xwe sîstemê xwe li pêş xistin, anzîmê hukm li pêş xistin, ne di warê ino wela mesela pêkhatiyayê yan meselak taifî yan meselak wilo yê. Çîrokê pêşxistina sîstema xaseten Sûrî pêşa pêşerojek nuh piştî ku 15 sal yan 50 sal hukmê Be'es ku tiştê mayî ku kir di hundirê Sûrî de êdî divê miletê Sûrî karibin şêwazekî ji van rengê sîstemê desthilatdar be, silta be, nîzamê hukm be di hundirê vê tekwînê henê de karin bibînin ku meselê çûyî dubare nebin.